Heyama sê salên hikûmeta herêmê projeya yasaya bûdceyê nebûye. Di demekî de divêtinin salane hikûmet yasaya bûdcê hebîtin bo rêxistina dahat û xercên xwe. Nebûna projeya yasaya bûdceyê di salên 2014 û 2015 û 2016 di demekî de ku wiha diyar nîne bo sala 2017 jî hikûmeta herêmê projeya yasaya bûdceyê berhev biket. Beşek ji parlamenteran jî dibêjin, xerckirina pareyê ji aliyê hikûmeta herêmê ve bi bê projeya yasaya bûdcê karekê neyasayî ye. Hemû teserûfekî darayî hikûmet batil e û neyasayî ye. Ebê yasayî bûdce hebe yê xwe rêpêdanekê be li layên parlemanê û bi corê corekan çunke li yasayî bûdceya ew hel kirawe carî waye ke bûdce taxîre kiriye twanê bo mancek rêpêdanê bide. Yaxud ماوەیەک درێژکاتەوە هەندێک ڕێپێدانی بوزەی جزئی بدە بەڵام ئەوەی کە نەبێت ئەوە بۆ خۆی نایاساییە و هەموو تەسەروفێکی حکوومەتیش نایاساییە لەو قۆناغەیە. Di hember de biryardera Lijneya Îdareyê li Parlemanê Kurdistanê ku li ser pişka partiye dibêjin li ber wê yekê Herêma Kurdistanê di şerî de ye, Asayî hikûmeta herêmê projeya yasaya bûdca salane nebît. تووشی شەڕی داعش ئێمە هاتین، ئێمە هەر وڵاتێک کە تووشی شەڕێک دەبێت تووشی کورتهێنانی بودجە دەبێتن، ئەمە شتێکە قانونێکە لەسەر ئاستی لە تولی تاریخ لە دنیا باو بووە و شتێکە کە ناتوانین خۆمانی لێ بدزینەوە بڵێن ناوەڵە پارە هەیە، بەڵام کە شەڕ هەبوو شتێکە خۆی ڕوون و ئاشکرایە. Projeyasa bûdceyê pêk tê ji danana bernameyekî bo dahat û xercên hikûmetê heye ku bikarîtin hûrdbîniyê biketin. Lê beşek ji pisporên aborî dibêjin nebûna projeyasaya bûdcê li sê salên derbasbûyî li herêmê bû bê bernameya hikûmeta herêmê vedigerîtin. Amaje pêk jî dikin eger her welatek projeyasaya bûdceyê nebîtin ev e neşefafî di dahat û xerciyan de dirûst dibîtin û piştre jî dibîte sedema dirûstbûna gendeliyê. بۆ نموونە عێراق پرۆژە بودجەی خۆی هەیە، یانی خاوەنی فەلسەفەکی دیاریکراوی سەربازی، کۆمەڵایەتی، ئابووری، سیاسییە، بە پێچەوانە هەرێمی کوردستان کە پرۆژە بودجەی نییە، واتە خاوەنی فەلسەفەیەکی ئابووری و سیاسی و سەربازی و کۆمەڵایەتی ڕوون نییە. ئەگەر بودجە نەبی مانای وەیە. مانای چاودێری نییە، کە چاودێری نەبوو یانی شەفافیەت نییە، کە شەفافیەت نەبوو یانی گەندەڵی و بەهەدەردانی ملک و ماڵ و سامانی گشتی هەیە. Digel dest bi karbûna kabîna heştêm a hikûmeta herêmê çi proje yasayeka bûdcê ji aliyê hikûmeta herêmê ve nehatiye berhevkirin. Berpirsên hikûmeta herêmê jî sedema berhevnekirina proje yasaya bûdceyê vedigerînibû neşandina bûdcê ji aliyê hikûmeta Iraqê û nebûna bûdceya pêtivî. Lê yasa bûdce bi yek ji standerên cîhanî tête danan ku şefafiyetê di welatî de helsangînît.